Keçek ji keçên bajarê Amûdê îro mêvan e li stûdya Arta FM navê wê Fatma Kurd e. Fatma Kurd keçek xwendekar e, helbestvan e, neqşevan e, wênevan e û nerînên wê di dîkorê de hene. Ez bi xêrhatina te dikim xwişka delalî ser sera û ser çava hatiye. Spas, bi xêrhatina we dikim. Fatma Kurd, tu xwe di kîjan riya hunerî tu xwe dibîne? Di warê helbestê û wêneyan de. Wek ez dibînim te gelek riyê hunerî dane ber xwe. Ev riyê han tehdayê, kêmasiyê naxin riya te yê a warê te yê êk te xwe pê girtiye helbest û wêne. Na ez nabînim ti kêmasiyê dixê ji ber ku dibin alîkar bi hev re. Baş e xwişka delalî, tu çilo kari têkiliyê di navbera karê xwe yê malê û xwendina xwe û nivîsa helbesta û rêyên te ê hunerî tu bike? Dibê gava yek bixwaze dem heye. Dema ku tu karê malê dike carna helbestê jî di nav re tê hekî ew kara disekine lê berdewam dibe û dema wêneyan jî ew Dema ku min jê te vala bi û zelal bi û tu hinkî piçik aramî bi te re hebe. Tu nivîs Fatma Kurd, hûn çilo bûn heval? Min destpêkê bi zimanê erebî dinivîsand. Dema ku ez hînî zimanê kurdî bûm, min dest pê kir bi zimanê kurdî nivîsand. Çi dihêle gi Fatma Kurd binivîsîne, tiştê êg balkêş gi wê dehfîne gi binivîsîne? Çi bûyerê gi bibin di demê de ew dihêle gi hestê min bilerize û ez binivîsînim. Hinin helbestvanên me ji milet kişî re dinivîsînin û hinin jî weko dibêje ji nixbê re dinivîsînin. Çi nerîna te di vî tiştî de ye û tu ji kê re dinivîsînin? Yek ji nixbê re ew nixbê dibe diwarekî teng de Û ê nixbê hen ê ji wan re binivîsîn. Bes dema ku tu bixwazî narînê te bixiyê û tu bixwazî ramanê te xuya bibe ji dora te re tê ew ya ji milet gişî re biktibîne. Tê ji xelkê gişî re bi şekil am tê binivîsîne. Û êm bi xwe ez hez dikim ku êno Narînê te bikên hemû kesî ew. Helbestvanên me ê kevn hene û hinek ê nû hene. Fatma Kurd ji kîjan er dixwîne û bêtir dixwaze xwe di kîjan beşî de bibîne? Ez çi tiştê dikeve nav destê min de ez dixwînim. Çi kevn bi çi nû bi. Û ez nivîsandina min ji beşê nû ye. Ez ê beşê kevn min bi kar nanî. Helbestê Fatma Kurd kengî hatin xuyakirin? Di raperîna 2004 de di wesatekî teng de hat naskirin. Ji û pê ve di di mehrecana helbesta kurdî de hatin xuyanîkirin. Piştî wê min daxistin malperin kurdî û di dema şoreşê de civatin ji jinar çêbûn li Amûdê min helbestin min hatin xuyanî kir. Em dixwazin helbesta ku te ser raperîna 2004 a de nivîsand bi dengê te em bibihîzin. Helbesta min bi navê Ta Kengî bû. Rabe ji xew miletê ji hev ketî, Kurdistana te jan pê ketî, Ta kengî tê bimîne raketî. Gorên şehîda bi te ban dike Kurdno. Eger hûn Kurd bin hûn ê dîroka reş biguherînin, navê Kurdistan bi rengekî nû binivîsînin. Mebin hevalê gura. Nemrînin xewnên zarok û jin û mêran. Mebin darê koledar, miletê xwe pê mekin zîvar zîvar. Şerm bikin kurdên belengaz, kes ji bêkesan re nabidê û bav. Mekevin xapika tevn û besta laşexwir, bi tevgerek bin biteqin di gewdê neyar. Xwişka delalî helbesta te gelekî xweş bû. Fatma Kurd, Gelek rewşenbîrê me di welatê xwe de nexuyane. Gidirin ji derve ne xuyanî dibin. Di nerîna te de çima wilo ye? Weke Kurd jiyana me pir zehmet e. Ji ber vî warî ew dikaribê Mesaheta hurriyê tune ye gikaribin tê di narînê xwe bidin xuyanî. A dijî meîşet zehmet e. Milet ji ber gi feqîr ji gepa nanê xwe dadikeve ev tişta dibe astengî di pêşiya rewşenbîra de. Bandora şoreşa Sûrî li nivîsê Fatma Kurd. Weke welatiyek Sûrî. Em giş bi giştî di bin bandora şoreşa Sûrî de bûn û weke Kurd narînê Ereban û narînên ê dora me jî li me me dixwest bê bidin xuyanî di riya helbestan de û di wê demê de hest xurttir dibe û gotin pirtir dibin. Helbestin li ser şoreşa Sûrî te nivîsandin. Em dixwazin guhdarin Arta FM bi dengê te bibihîzin. Helbesta min bi navê Çivîkên Azadiyê. Min got qey tê mêr be, mîna navê xwe şêr be. Bang ki bi milet, em ê bi hev re welat bikin cinet. Lê te ew xapandin, soz mîna tozê barandin. Li çola te ew wêrandin, nanê ber derya bi hêsrar daqurtandin, canê teze bi çi gunehî tu xwîna wî dirjîni, ji ber bîna dayikan bi hêsrên ziwa windayî dûr dixîni. Guhê xwe vek li azanê, dayik ji bîr nakin kezebê, ji nêzîk ve wê li te bên xezebê. Ma nagihê guhê te di nav miletê min de çi tê gotin, dibêjin zikê dê gulîstan e, Qamişlo dera Hums û Şam e, Amûdê dilê wan e, çima tu diki goristan e? Ji bîr bik xewnên berê, gîha ji bin kevir, îro wê derê. Çivîk bi ferrê ketin, nema dixwazin rewşa berê. Hêz bi kaban ve hatin, ji azadiyê re canê şêrîn dikin qurban, diyar dikin yara ciwan. Helbesta te a bi navê Mîna Taliyê. Gelek neqid lê hat hinek rewşenbîr bi rastî wê gavê ji te re gotin dev ji nivîsandina helbesta biqer û ji xwe re di warekî di de binivîsî. Ez dixwazim wê helbestê bi dengê te bibihîzim û nerîna te wê demê û ana li ser helbesta te çi bû û çima van rewşenbîra ev nerîn lê nerî? Helbesta me a mîna taliyê ew ji ber narîna wan teng bû. Me helbestvan zimanê miletê xwe ye. Û me xwest bi wî zimanî ez deynim ino rewşa me Kurda di çi warî de yê. Ji ber wilo helbesta min ez karim bêjim ser ev windabûna kesê me yê gi nema zanin ino ser rewşa jiyana wan bi giştî yê. Mîna taliyê ez dibêjim. Di rê de bihar e, sibehek avdar e. Sar, cemidî, gotin di nav lêvan de dilerizî. Mîna xêwekî pêrgî min dihat, dor li mila ye, lê newal û bajaran geriyaye. Dipirsi, Gelo çima kurd ji hev re kul û derd in, ji xelkê re derman û merd in? 2712 sal bi hirîn bi giranî, Bindest û nezanî, îro dibêjin tu mêvanî, sekinandin pirsa xwediyê tûr, tev rakirin birînên dûr, li wir rûniştim windayî, ti bersiv di nav lêvan de nexuyayî, mîna taliyê li ber bayî, jiyana me kurdayî. Min hêz anî xwe bi rev, rê li min hate hev, min berê xwe da ezman, Gazî kir Xwedayê dilûvan. Dibêjin mirin dijwar e, lê dema tu bang ki bi car û newalan ve deng vala li te vegere, dijwartir e. Spas xwişka delalî. Kengî Fatma Kurd wêneya çêdike? Dema ku ez dibînim bûyerek hebe, tiştek ramanê min kişandibe û ez hinek aramî di hundirê min de hebe, ez wê demê wêneya çêdikim. Fatma Kurd xwe di kîjan rengê wêneyê de dibîne? Rengekî taybet tune ye. Ew dimîne ser mijarê. Mijar dihêle gin. Rengê îhaî be yan jî siryalî be an jî menazirê tebîî be ew mijar dihêle tu kîjan rengî bi kar bîne. Di destpêkê de min got niqşa dijî kar dike. Ez dixwazim tu piçkî ji me re ser vî karê xwe biştexile. Neqş ew dimîne ji folklorê kurdî dest girtî û camê tê di û hemî pîrekê kurd li malê xwe zanin neqşa çêkin û ji vê min dît rengekî pir xweşik e dikaribe neqş ser qumaşekî tu çêkî tu bike fistanek yan jî tu bike Rûyê masakê an jî balîfik, perdak yan evaya dihêle ev jî warê hunerî ye û xweş e ji folklorê kurdî. Ji ber wilo çi tiştekî huner tê de hebe û ji rihê û canê mirov be ew bala min dikişîne û ez bi alî wê dirim. Ez dibêm qey Projeyek te, meşrûek te ser tişkî wilo hebû. Ez dikare pişkî ji me re ser biaxive? Meşrû ew hîn sekinandî maye ji ber ge gelek îro ro astengî hen ge merov kar bîne û karibe keçika jî bihêle ge di vî karî de kar bikin ji ber ge Îro ro rewşek pir zehmet ji alî perad û wekî din de di milet feqîr bûyî. Me ro dixwest gi karibe tişkî wilo bike di hundirê Amûdê de. Lê bes gelek astengî li pêşiya wê henin ji alî tu karibe wextê gi tu bifiroşi yan jî tu çêke tu Wek dibê mewadê ewelî jêr divên û gijî zehmetbûn tê de heyî gelekî jî cî tu çê cê kar tu bibîne tu karibe derxê ji dervî Sûrî bifiroşe ev giş dibe astengî ji ber wilo ana vê demê sekinî manî bes Xwedê bê erê dema wê çê bibe em ê karibin. Fatma Kurd di ayînde de, pêşerojê de. Çi hêviyên te hene ku dixwaze bi cî bên? Hêviyê min wek hêviyê miletê Kurd ez karim bê hêviya xwe min di helbestekê daniye bi navê Avdarê bîna nêrgizan ji xaka te dubarê tîrêjên rojê li bejna te dinalê çivçivên çivîkan asîmanê te dihejîne û biharê bi xemleke nû diderîne. Ala rengîn bi bar xwe dihejîne û helbestekê bi navê Kurdistan dihelweşîne, jiyan bi hesteke nû dinexşîne, Kurd im ez, arî me, Kurd im ez, arî me. Bernama me bi dawî hat. Em spasiya te dikin xwişka delalî Fatma Kurd. Em gelkî kêfxweş bûn bi hatina te. Tu bimîn di xêr û xweşiyê de. Saet xweş. Spas. Spas ji we re jî. Serkeftin ji we re.